Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana Ebu Derda radiyallahu anhu sehabîkî pêxemberê me ya. Sehabîkî zahid e yanî hêl dunyayê terka dunyayê kiriye. Vêje ew dibêje, Dibê ji bo sê tişta ez hij dunyayê dikim. Eger ev her sê tişt nebana, kêfa min ji dunyayê re nedihat. Ya pêşî dibê secda min ji Rabbê min re. Wextê ku ez çime secdê û ez dibê Subhane Rabbiyel A'la we bîhemdîhî, ew secde kêfa min ji dunyayê re tênê. Ji ber ku ez ji Rabbê xwe re çime secdê, Dinya bi min xweş dibe. Eger secde tune bana, min hîç dinyayê nedikir. Malûm e însan wextê diçê secdê en ciyê ku însan nêzî Rebbê xwe ya secde ya. Wextê diçê secdê. Jûlo limêj îmadûddîn e yanî dîrekê dîn e. Jûlo dibê roja qiyametê Îlk suala gojekî tê kirin behsa limêjê ya. Xwedê Teala dibê ji bo ku ez werime bîra we limêj bikin. Çunku limêj Xwedê tênê bîra yekî. Xwedê Teala dibê eger hûn limêj bikin wî çaxî hûn xerabî û pîsîtiya nakin. Ew limêj wê we ji xerabiya ji pîsîtiya muhafaze kê. Eger însanek limêj bike û ji pîsîtiya ew limêj wî muhafaze neke, demekî di wê limêja wî de siqintî heye. Ji Ebû Derda radiyallahu anhu dibê ji ber ku secde heye, ew secde kêfa min ji dinyayê re tênê. Çunku emelê min pê zêde dibe, ez ji Rebbê xwe re çime secdê, da Xwedê Teala bi wê secdê min efû bike, Xwedê Teala rehmê li min bike. Ya diduwa dibe eger dunyayê de rojî tune bana, wî dunya bi min nexweş ê. Malûm e rojî îbadetekî wilo ye, yanî xêra wê li cem Xwedê ye. Xêra her tiştî bellî ye, ji yek bi deha ye û heta 700 û 700 hezarî ye. Ema ya rojiyê ne bellî ye. Xwedê Teala dibê rojî ji bo min e, ez ê mukafata wê ez ê bidim. Dêrîkek cennetê de heye navê wî Reyyan e, ê ku rojî digirin wê di wî dêrî re derbas bin. Xêra rojiyê bêhesab e. Ji wilo Pêxemberê me aleyhîsselam dibe însanê ku bigihê meha Remezanê û bi xêra meha Remezanê gunhê wî efû nebin, Xwedê Teala wî pîs bike. Xwedê Teala bêhvla wî bişewtêne. Çunku mehke hewqasî bi xêr e, hewqasî bi qîmet e û xêra rojiyê jî hewqasî mezin e. Însan û heywan her du dixwin divexwin. Ferqa însan û heywan jev çi ye? Aqil e, îdrak e. Melaîket û însan ferqa wa jev çi ye? Melaîket ew jî bi aqil in ema naxwin navexwin. Ema însan şehweta wî heye dixwê û divexwê. Wextê însan rojî digirê ew melayketa dibine eynî. Melayket jî naxwin navexwin, însan jî di meha rojiyê de wextê rojî digirin naxwin navexwin welew kî şehweta wa jî heye rutba wa dibê rutba melayketa. Ema wextê însan sadece xwarina xwe duşinmîş dike dibê weke haşa heywana. Îşte xêra rojiyê hewqasî însan çi dike mezin dike. Ji Ebû Derda radiyallahu anhu dibe yek sebebê heyata min çi ye? Rojî ye. Ji ber ku rojî heye ez hij dinyayê dikim. Ya siya dibe dinya bi hevalê qenc, bi hevalê baş dibe bi wa xweş e ji ber ku însanê qenc hene, însanê mutteqî hene ji ber wilo kêfa min ji dinyayê re tê. Çunku ez bi wa re hevaltiyê dikim. Heta dibe însan wextê meyvekê mesela em bêjin sêva deyn neber te tê lê meyzênê kîjan sêv xweş be tê rajê wê ji xwe re qeşêrê û tê wê xwê. Ê însan jî li vê heyatê gereke çi bike? Gereke hevalê qenc ji xwe re bineqênê. Wextê te hevalê pîs bi xwe re bineqênê Xwedê Teala dibê el exîllau yewmeizin ba'duhum li ba'din adû. Yanî dibê roja qiyametê wê heval jev re bine neyar, hinek heval. Hinek heval wê jev re bine neyar, çunkî berê hev dane xerabiyê, berê hev dane pîsîtiyê, ê roja qiyametê wê bi qirka hev girin. Dunyayê de jî wile wextê di heb diz diziyê dikin, wextê ku yek tê girtin çitikê cih de şikayeta yê dî dike dibê wela ew jî min re bû, ev jî min re bû, ev jî min re bû. Yanî xerab hevdî qorumîş nakin. Ne mêzên ku wilo weke kûçika wextê ku kûçik zehf têne ba hevdî haşa min huzûr wilo pevra saldirmîş yekî dikin, xerab jî pevra saldirmîş dikin ama wextê ku tu wa digirê yeko yeko di cih de ew dewî kir ew dewî kir hevdî sûçlamîş dikin. Ji ber wilo însanê misilman li vê heyatê gereke însanê pîs nexê hevalê xwe. Çunku wextê ku bixê hevalê xwe Pêxemberê me aleyhisselam dibê el mer'u ma'a men ehebbe. Yanî tu hiş kê bikê tê bi wî re ê heşirkirin, wextê tu bi xeraba jî her ê qereqolê wela tu zû bi zû yanî tu ziwa nafiltê. Însan li qiyametê jî wextê hevalê pîsa bê yekê ew pîs wê doqulmîşî yekî bin wê zerera wa doqulmîşî însana bê. Bije ji ber lo însanê musulman yanî gereke çi bikê bi hevalê qenc re hevaltiyê bikê. Ji Ebû Derda radiyallahu anhu dibê eger ev sê tişt nebane min hiç dunyayê nedikir. Yek jê secde, ez ji Rebbê xwe re çime secdê, ya di dua rojî, ya siya jî hevalê qenc. Bi va her sê tişta kêfa min ji dunyayê re tê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.